Xwedê Teala Ezze we Celle gelek namet dayî însana, ji van nametana yek jê jî cil û berg e, lîbasê însana ye. Ev jî nametekî Xwedê Tealayî dayî însana. Roja însan çêbûye heta îro însan bê lîbas, bê çek çênebûye. Însana her daîma xwe nixumandinin. Ev nixumandin gorî welata û gorî qewma û gorî mileta cuda cuda çêbûye. Her kes cil û bergê wan gorî em bêjin kultura wan û irf û adetê wan jî çêbûye. Qewmê ku ketine îslamiyetê, ku îslam qebûl kirin û pê ve, ew cil û bergê wan jî gorî îslamiyetê dîzayn kirine. Lewra Xwedê Teala Ezze we Celle jî ji Mislimana hem ji zilam û hem pîrek xwestinin ku xwe binixumînin û bê çek dernekevin ji derve. Di vê mijarê de gelek ayet û Resûla eleyhî selatû weselam jî gelek hedîsî wî di vê warê de heye, di heqê nixumandinê û di heqê xwekirina çeka. Însanek bêje Misliman gerek çekê wî gorî Îslamê çawa ye? Ya jî çekê Îslamê, cil û bergê Îslamê heye? Em karin bêje tune ye. Îslam Şiklekî çeka ji mer tayîn nekirî. Negotî tê bi vî şiklî li xwe ke. Yan jî rengê çeka ji mer negotî evî renga li xwe ke. Hinek tawsiye hene wek rengê gewr em dibêjin spî ew re gana Resûlullah aleyhîsselatu weselam xwe kirî û kêfa wî jê re hatî tewsiye jî kirî. Lakîn çekê îslamê tune. Îslam ji mer dibêje dibê wek însana xwe binixumînin. Tirk dibêje adam gî giyinme. Wek însana wexta ge çawa însan dînê îslamê ji me re ewretê me cêk bêv nixumandin tayin kiriye. Îja ev nixumandin ji zilam û pîreka re wek hevdû ye, lakîn ê pîreka Serê wan jî nixumandina serê wan jî di hundirê van ewretana tê. Xweda Ezze we Celle di sûretê Nîsa de ayeta 30 û 31ê de di heqê belkî iffetê jî de û nixumandina pîreka jî de ev ayetana ji me re vî şiklî dibêjin. Ayeta 30 de Xweda xîtabî peygamber dibê ji wan re bêje, ji mislimanan re bêje ê zilam, dibê bira çavê xwe ji nezera heram muhafeze bikin. Li heram nenerin û bira irzê xwe û namûsa xwe muhafeze bikin, eveya ji wan re tişkî pir baş e. Şayet wer nekin Hayê Xwedê Teala ji tiştê kirî hayî û jê heye. Ji pîreka jî re di vê warê de eynî tiştî dibêje. Dibê ew ji pîreka jî pîrekê mislimana re bêjin, bira ew jî li nezera heram nenerin, xwe muhafeze bikin û bira zînetê xwe muhafeze bikin û bira simalê xwe Aneka dibê tesettür, bi tirkî dibê başörtüsü, dibê bira simalê xwe jî di bin sutê xwe de, yaqa xwe de, dibê bira girê bide û bira ser xwe de. Dibê veya, eveya, ev ewretanîk ciyêk me got, gere bêv nixumandin. Rokê, qîza Hezretî Ebû Bekir rediyallahu anh, Esma heye, Xwe wê Hezretî Aîşeyî malûm e. Tê mala Pêxember eleyhîsselatu wesselam, hebek cilê wê tenik e. Pêxember dibêje, Ya Esma, dibê pîrekek, qîzek, wexta ki balix bû, destê wê û weciyê wê xaric temamê bedena xwe gere binixumîne. Hezretî Ayşeyê dibê pîrekê Misliman ra dibê şê wan pir ecêb e. Dibê wexta ku di heqê nixumandinê ayet hat, dibê pîrekê Misliman a çi dîtin? Avêtin ser xwe. Heta hinek tişt tune bû bavêtana ser xwe, serê xwe û bedena xwe, dibê ew şalê li erdê, em dibê şal, dibê wan şalana rahiştinin avêtinin ser serê xwe û bedena xwe, vücûdê xwe nixumandinin. Bi vî şiklî di emrê Xweda de xesas bû. Îja em ê bêjin, nixumandin emrê Xweda ye ji misumana û pîrekar gişa. Însanekî bivêje ez misluman im, min îman anî gerek di baweriya xwe de rast û dirust be. Emrê Xwedê madem kî nixumandin e lazim e her misluman riayetî vî îşa bike. Îja em îro dinerin li welatê xwe û li cînî din jî havîn bîlhesa havîn tên em dinerin qîz û xortê mislumana Hebkî di nixumandina xwe de rîayetî emrê Xweda nake û wek bêemriya Xwedê Teala dike, eveya jî mesûliyet e, guneh e û heram e. Pîrek bedena xwe, ewretê xwe, yanî serê xwe, canê xwe, piyê xwe, nigê xwe, heram e rê ji xeyrî Bavê xwe, birê xwe, xalê xwe, apê xwe rê wana bidin, vana mehremê wê ne. Dîsa ne pir uygun û lakîn kare bivînin bav, bira, xwarzê, birazê. Vana di Quranê de hene, zaten Nîsa de sûreta ayeta 31 de jî vana henin. Ama namahrem pîrekek derkeve ji derve, Li hember ê namehremê xwe yanî êk nîkaha wan hevdu di tê birandin gira bi wucudê xwe teşhîr bike veya ne caîz e û veya heram e. Dîn ji pîreka zewicî jî re dibêje ki xemla xwe, xweşikbûna xwe, xwe ji zilamê xwe re xweşik bike, xwe ji wan re bixemilîne, ne ji însanê xerîb re. Ji bo hewî lazim e. Pîrekê misliman û zilamê misliman îffeta xwe, namûsa xwe, şerefa xwe muhafeze bike. Em pîrekek bi nixumandî, serê wê girtî, bedena wê girtî, em li kîjan erdê Xwedê bivînin, li dinyayê em kîjan welatî û bajarî bivînin, em ê bêjin ev pîreka misliman e. Nixumandin, Simala pîrekê nixumandina pîrekê şîara îslamê ye. Wek azanê ye. Em azanê li ku bivînin, em mînarakê li ku bivînin, em ê bêjin vira welatê mislimana ye. Îja bi wê minasebetê em pîrekek bivînin ku nixumandî be, li kîjan li erda xweda be em ê veya pîrek in. Lakîn yek beradayî xwe vekirî be, Elbete ew jî misliman e lakîn ew şîara îslamê li ser xwe rê nade. Eveya jî tehlîkak mezin e, dê û bav bîlhesa qîzê xwe, keçikê xwe, zarokê xwe bi çûkanî gerek vê perwerdeya nixumandinê rê wan bide. Wan ji biçûkanî de wan binixumîne. Binixumîne gi ev zarok jî mezin bive gi xwe venekin. Îja wexta gi ve îhmal dibe gelek netîceyê wê sedemê wê çê dibin, tiştên nexweş jê derdikeve û çê dibin, îro jî em şahid in li van tiştana û pêşiya wan jî nayê girtin. Tiştê gi Xweda û Resûlê Xweda û Kitaba Xweda gi naxwaze çê dibin, ev eya jî yaqişmişî mislimanan nabe.